çima diçî diyarên dûr, vaye li ber bêhna te ye xweza, xem dibarî vatê ji kûr, ev avaha ji bihuştê za. Em diçin, digerin, dibînin, nas dikin, ji dîroka kevnar heya roja îro, ji şaristaniyan heya bağ û bihuştan, vaye xwezaya welatê me, vaye erdnîgariya pîroz û vaye dewlemendiya mirovahiyê. Bernameya xwezayê ev car berê xwe da Herêma Semsûrê. Em dixwazin cihên ku nehatine kevşkirin bibînin û bînin ser ekranê we, niha jî em li warek bihuştîne. Ev der cemê gextê ye. Ey avê av, bi kuda tê û kuda derî. Ev dengê te, tu bi kêra şora dikî, tu bi kêra qisa dikî. Em li Semsûrê ne. Semsûr bi çem û robarê xwe, bi çiya û baniyê xwe cîkî gelek dewlemend e. Her kesê ku hatiye Adıyamanê hatiye Semsûrê gere mutlaka were xwaziya Adıyamanê jî bibîne. Em vêga li ber çemê gextê ne, ber ço gextê ne. Ev der cemekî dîrokî ye, cemekî tarîxî ye. Cemê wê navê wê tarîxî Naimpa ye. Yani ava jinên pîroz e. Bi hezara sala vir da ev çem, ev rûbar li vê derê bi nav û deng e. Weke we jî dîtî li pişt me çiyayê Nemrûd, li pêşberî me Arsemya û li keleka me çemê Naimpa, çemê gaxta jêra dibêjin. Li vê derê tarîx û xwaza di zikê hev daye. Xuşa xuşa dengê avê, ev dar û ber, ev kevir û zinar, bi rastî hesteke cuda dixin dilê mirov da. Wekî ku hûn jî dibînin, bi rastî jî em bi xwezayek gelek xweş re rûbirûne. Ev ava ji vê çiyayê dizê, jiyanê jî bi xwe re diafirîne. Ne tenê hênkayî dixe nava dilê mirov. Her wiha dema mirov bi baldarî nêzik dibe, mirov dibîne ku gelek xwişikiyê wê yê veşartî hene. Niha Evdila Turan ê ku li Semsûrê hem esnafî dike û hem jî lêkolîn li ser herêmê dike, bila hinek behsa Semsûrê û jiyana vê herêmê bike. Bajarê Semsûrê taybet bi çandiniyê debara xwe dike. Weke her kes dizane tütüna bêdirê bi nav û deng e. Ekseriyet bi tütünê debara xwe dikin. Tütüna xwe dajon, radikin û difroşin. Yani ekonomiya bêdirê bi tütünê serlinga maye. Debara xwe bi tütünê dikin. Wekî de weke em vêga jî dibînin bi rastî xwazaya vê derê pir dewlemend e. Li her dera wê de çem û robar diherikin, av û kanî dertên. Ya çiya û baniyê wê ji xwe ev rêzeçiyayên Torusan li vê derê li Bakurê Semsûrê re derbas dibin. Her kesî ku hatiye Adıyamanê bire ne tenê merkeza Semsûrê bigere. Li çiya û baniyê wê jî ku negere
ve gelek dıştan ji dest dabin. Zuha kesek o vedere dizanin, kesek o vedere zanin taybet dahabina da tên li ber bahçemî piknika xwe dikin, kêf û şahiya xwe li vedere dikin. Yani ciyekî seyrangehî ye ev der. Helbestvanek dikare pir bi rehetî vê derê helbestên xwe binivîsîne. Çünkü vê hestê dikare vê derê bi dest xwe bîne. Wekî ku Evdillah Turan jî dibêje, bi rastî jî ev devera xweş tam cihê helbestwana ye. Ji xwe mirov dibêje qey ev xweşiya ha ji destê hunermendek derketiye. Ji bilî ava wê, dar û berên wê, gelî û zinarên wê, çiya û baniyê wê mirov ber bi xwe ra dikişîne û dibe ber bi xemla xwezayê ve. Taybet cihê ku vêga emlê ku yaxta da dest pê dike, gundê yaxta da dest pê dike, derdora Arsemia vê derê derbas dike, berjor dewam dike diçe. Yê ku hatî Semsûrê gere mutlaka were vedere bibîne. Weke min gotî hem tarîx hem xwaza ketiye nava hev û didal vê derê. Destê pêşin, serê pêşê gere mutlaka were vê derê vedere bibîne. Wekî di Pragenderê heye, Pragenderê vê derê jî kanyonekî heye, karin herin vê derê jî bibînin. Piştvara derbas dibe ça av û kanî heya qeza cêlika diçe, tu nikarî cihekî taybet bêjî lê bi giştî her der cihê seyrangehê ye, cihê dîtinê ye. Xwazeyekî gelek devlemend, xwazeyekî gelek xweşik Xwedê daye vî bajarî, Xwedê daye vê herêmê, vê coğrafyayê. Helbet welatê me gelek xweş e, lê xwedî derketina li welat tiştek cuda ye. Wekî gelek deverên Kurdistanê ev diyarê xweş û geş jî zêde eleqeyek lê nehatiye kirin. Gelê herêmê ji vê yekê bêzar in. Gere serê pêşî em li axa xwe, li welatê xwe, li xwazaya xwe xwedî derkevin û jê hez bikin. Eger em jê hez nekin û lê xwedî dernekevin, em nikarin her wisa welatê xwe, cihê xwe yê xweşik, xwazaya xwe ya dewlemend bi kesê de, bi milletê de bidin nasîn jî. Yani îro em bi dilekî sar, bi sersariyekê em nêzî tiştana dibin. Weke her tiştê xwe me xwazaya xwe ji bêxwedî iştiye. Yani welatê me gelek rengîn e, welatê me gelek xweşik e. Di her hêlê de gelek xweşik e, lê bêxwedî ye. Mona wê yekê jî yani bi rastî ne em nas dikin, ne jî kesê dî vê yekê nas dikin. Eger ev dîmenên vêga li pêş çavê me li derek dibana, li welatekî din bana, vê hingê weke vê derê bêxwedî nedima, bi rastî jî ev derfet, ev imkan yani tiştekî gelek xweşik e ku em karibin vî tiştî di her hêlê de welatê xwe pêş xin. Taybet yani di nuqta aboriyê de tu dikarî turîsta bikişînî vê derê. Yani cihên gelekî cazîb in ku diqqet û hezkirina milletê bikişîne ser xwe. Yani tiştên gelek xweşik vê derê hene, lê mixabin em nikarin lê xwedî derkevin û wana bi milletê alemê bidin naskirin.
لوی دوری هرکینا آوه بخوزای وسا دناو آهنگ جدا دایه کو مرو مست به. دار و بر و هشیناهی جوی آهنگی پارا خودگرن. جتحت و زنار و لاتان هرکینا آوه جیان بخورا دا آفرینه. اف دورا خوش حیان ها خو پاراستیه. لی خمگینی وان دورین کو هاتنه تالان کرن دناوا دلی خدا هستیکه. اف در جیکی گلک خوشکه اف تحت و زنار اف لاتا مثل که یعنی آنجا ام ده تلویزیون آندا دیمنه نوسا خوشک کارم ببینن جی اوسا گلک خوشکنه لوادرا مخابن هزار مخابن وکه هر تشتی ما خوازای مجد تالان کرن تی ویران کرن لهر درا کو آب لی هی هیدرو الکتریک سانترال لی هاتن آبا کرن به دست وان هیدرو الکتریک سانترالیا آبا ما ده حرماندن براسیش ده حرمیه نه آب هشتینه نه چمک هشتینه تشتک نه هشتینه وکم گوتی هاتیه تالان کرن خوازای اما یعنی اف دیمنا خواشک اف براستی جی پارچه جنتیه ولاتی مگلک خوشکه ولاتی مگلک خوشکه گرم الولاتی خواه خودی در کون ام خوشک گونا ولاتی خواه خوازه ولاتی خواه پیشی دا به ملتی خواه بدن ناس کرن خوشه جی گرم رکلام خوازه خواه بکن و دنیا علم بی بحثینین که ولاتی ما چخص خوشکه ولاتی ما چخص رنگینه چخص دلاله دنوب دست مدا اف جنت هيا اف بهشت هيا لهم قدر قيمتها وقنزانه اف تيمان كاجار لي مزكه اف تحت زنار او آب او دنگ آوه براستی انسانی که حضوری دخوازه انسانی که دخوازه گیانی خواه آش بکه درمان بکه برای وی داره کلکا وی آوه کلکی وی چمی حال بده گداریا دنگی آوه بکه و تمام کلو برینین خواه درمان بکه بکوینه راسته اف دیمنین خوش کل و برین دکوینن لو ما پیوست مروف جی خوزای قط نبه دوی مروف دوستانی خوزای بکه و وی خوشی به هستیاری بپارزه نهاجی لسم سوره ام لدورک دن یه خوش و دیروکینه لوی داره دیروک بخوزای را بویه دست براک مروف دکاره بیجه کو جخو او خوشی و رنگینی جی دیروکی ته اف فراكو وين اللي فيش مدمينن نافي بري برا جندري انك جرا دبيجن برا جندري اللي جالي حرمي جرا دبيجه برا جندري اف بر 10,000 سال عمري وهي 10,000 سال اف برا لپشتمل سرلنگاي خرانه بيه کی هات چو اسکندر هات چو جنگیز هات چو لیف پر افرا دیروکی تاریخی هر لما شو نخواه پرا گندره 15 کیلومتر
Duri navça semsuri kaxtaya, kolikeye. Ne tane navça kolike, her wisa hemû navçeyên bajarê semsûrê jî hem bi tarîxa xwe, bi ciyên xwe dîrokî, hem jî bi xwazaya xwe ya xweşik bi nav denge. Kanyona Aldûşê Gergerê. Her wisa li kêreka Aldûşê Gergerê arsemiya berferê heye. Yani di dema devleta Komagêne da hatiye avakirin. Her gava ve coğrafyayı, her gava ve erdingariyê xweşik û devlemend de xwazaya vêdirê, bêhna tarîxê, bêhna dîrokê jî tê. Wekî di xeza Tûtê heye, li wê derê ev festivalên paraşûtê tê çêkirin. Navçeya din Samsat, her wisa bi navê xwe dîrokî Samos. Weke hûn jî dizanin navçeya Samsatê a dîrokî ku paytexta Komagêne bû dibin ava barajê de ma, dibin ava bendava Atatürkê de ma. Ev bi rastî va tiştana bi zanebûn tên kirin. Xwazaya me, dîroka me dibin avê da dimîne. Xwazin xwazaya vê derê, her wisa dîroka vê derê jî winda bikin. Tu nebikin ji holê rakin. Pira genderê pirek kevnar û dîrokî ye. Wekî ku hûn jî dibînin bi tevahiya îhtişama xwe li ser piya ye. Tê gotin ku ev pir piştî mîladê di navbera salên 1903 û 211 de ji hêla lejyona şanzdemîn a İmparatoriya Romayê ku li Samsatê biryargeha xwe vedabûn ve hatiye çêkirin. Pira ku li ser navçeya Kehtayê ye 55 kilometre ji Semsûrê dûr e. Bi rastî jî weke dîmena da xuya dibe, hîna yani mesela ku tu biz dibî, ku tu şex dibî pişta dîmenê hîna xweşik hene. Xwazeyekî gelek xweşik, gelek devlemend heye. Bi rastî kes nizane, kes nas nake. Ev der welatekî diba, ciyekî diba, bi rastî bi hezara, bi milyona turîst êbatona dîdgeha vê derê ziyareta vê derê. Lê hezar mixabin ku em nikarin ev yani dîmenên weke cennetê li vê derê hene, em nikarin welatê xwe, xwazaya xwe bidin naskirin ku millet bibîne, millet were vê derê, millet ziyareta vê derê bike, her avayî da ku gelê vê derê sûdê ji vê dîmena xweşik ve xwazaya xweşik bigirin û bistînin. Ev piraha ji mîmariya Antîk Romayê mînakek bêhempa ye. Pira ku ji du kemera pêk tê ji kevirên betona giran hatiye honandin. Pira ku 7 metre firehî, 30 metre bilindahî û 120 metre dirêjahiya wê heye, balkêşe ku di çêkirina wê de qet xerc nehatiye bikaranîn. Pira genderê di nav vê xwezaya xweş de ji dîrokê gelek tişt bi xwe re aniye û li roja îro re kiriye mîras. Ava ku di bin da diherike wek vêyekê zane û bi meloriya xwe bersivê dide dîroka kevnar.
gotinekî klasîk ye dibê xwazî zimanê vê pireheba û kariba bi me re biaxive bi meradeyên bike. Bûye şahîdê bûyerên gelek tarîxî, bûyerên gelek dîrokî, bûyerên dil êşîn. Taybet berî sed salî wexta ku tehcîra Ermenan rabû li vê derdorê li ser zimanê gel gelek hikiyat û çîrokên ku dilê mirov bi rastî pir diêşîne. Yek ji wana ez dixwazim were parve bikim. Zarokekî 5 salî di destê wî da cirtek dirî. Digirin rêbir digirin eşqiyayê wê demê digirin tenê ji ber ku ne ji nîjada wan e ne ji dînê wan e. Zarokekî Ermen e wî pêşeş cara li ser pirê davêjin nava avê. Her ku davêjin digirin tînin ew zarokê 4-5 salî pêta hişka bi wî cirtî tirê girtiye bernade. Lê evana yaxa bi serî dikin davêjin cara paşên ev zarokê 4-5 salî serê wî li kevirekê dikeve û dimire. Dema mirov dibêje dîrok wek guhedar kir gelek çîrokan jî bi xwe re tîne roja îro. Lêbelê me carek din vedigerin xweşiya vê erdnigariyê. Xweza ev car we li herêmek gelek xweş gerand. Bedewiya çemê gextê û derdora wê me di nav hênikahiya xwe da rona kir. Her wiha pira dîrokî pira genderê jî carek din me bir dema Romaya antîk û di nav xwezayê da cihek taybet ji me re veqetand. Lewma em dibêjin ev warê bedew hêjeyek gelek gotina ye. Lêbelê hatin û dîtina van deveran ji her tiştî hêjatir e. Hûn jî ger derfetê bibînin teqes rêya xwe bi herêma Semsûrê bixin û werin van deverên xweş bibînin.